Vê de cem lê emeliyatê dil in. Tenê xurfa emeliyata ye vaya. Yanî bes emeliyatê dil ê qelb meftuh tenê lê çê. Ana ê emeliyata çê dike ez ez çê dikim emeliyata û musaedê min ê cerrah jî yek bi min re şixul e û musaedek ji derve jî ew jî alîkariyê tişta di dest me û texdîr jî sê kes in textor e û di do alîkariyê wî ne û ê qelb sin'î jî di do ne textor û fenîk. Derdor rojane hûn çend neşterdariyan çê dikin? Ana hejmarê emeliyata ev dema dawî ev du mehê dawî teqrîben her rojê yeke ji dervî pêncşem û îna em kar nakin em îstîrahet dikin ama ca ser çi esasê emeliyat e evaya gorî newê emeliyeyê mesela emeliya saman bi fethe bin wele şerayîn bin şerayîn bin destpêkê direqa textorê dil dibîne ê daxiliyê Qestera jî şetkit bîne haceta qesterayê qestera gorî wêna rehê wî çawa ke hatine girtin çend hatine girtin cihê girtina wana ev giş yanî dikeve hundirê qerarê de. Cînin hene zehmet in şebeke lê siwar nayên carna jê gelek cî hatine girtin gelek şebeke lazim in emelî lazim in. Gelek tiştê wilo hene yanî dikeve nav qerarê de. Xweş mesela me bêjin gosînga dişe dêşit şewite hesab ha gava go Isaaf be yanî celta lê xistibe tê isaafê şiklek û gava nexweş wilo gazna dike hêdî hêdî yanî ne gaznê wilo ne giran bin. Isaaf be tê isaafê dibînin celta yê ew ya isaafa qestera isaafî jî er dibêje. Gorî wêna çi netîce derkeve eme yanî netîcayê gorê ciyê girtinê û çend in dora xwe dilîzî yanî cînin hene şebeke wek min got nakevê dê û cînin hene Carna jê gelek jî hatin girtin yanî gelek şebeke. Çiqês şebeke jî pir bijî ne baş e. Ew jî îhtîmala girtina we zûtir e. Şebeke hundirê şebeke yanî gelek gelek tişt di qerara cîraha dora xwe dilîze.